Selam aleykum birayên ezîz, xwişkên delal. Ez dixwazim îro behsa nexweşînek girîng bikim. Navê wê jî Brusella ye. Lewra di nav gel de, nav miletê me de zêde ye. Em ê hinekî behsa wê bikin. Ka Brusella çi ye, mirov çawa xwe diparêze, tedawiya wê çi ye, em ê bi kurtasî behsa wê bikin. Navê bakteriyê Brusella ye, ji bo nexweşînê jî Bruselloz tê gotin. Di eslê xwe de ev nexweşiya heywên e. Bi çêlekan, bi mîhan, bi bizinan, bi kûçikan re jî ev nexweşî çêdibe. Lê belê bakterî bi hawekî derbasî însên dibe û însan jî pê nexweş dikeve. Tiştekî muhîm jî ev e, dewletên mezin kanive li hember dewletên din ê wek sîlehek biyolojîk jî bi kar bînin. Mirov çawa bi Brusellayê dikeve? Bêhtir şîrên heywanê nexweş dibe sebeba nexweşiyê. Piranî jî şîrê ne pastorîze, penîrê teze, krema, rûnê nîvhişk yanî tereyaxe, qeşaşîr yanî dondirme însan pê nexweş dikeve. Ji mast û penîrê qaşar îhtîmal hindik be jî mirov pê dikeve lê belê ji qeymax nexweşî derbasî însên nabe. Eger goşt, fatrej, kezeb baş çê nebûbe mirov kanibe nexweşiyê keve. Eger derek mirov bi birîn be û bi girêz, xwîn yan jî pîsîtiya heywên bibe dibe ku mirov pê nexweş bikeve. Yan jî yên xwediyê heywan wexta dermana îlaca dixe devê heywên te heywên wê çaxê jî diranê wan distê wan birîn bike wê çaxê jî mirov kane nexweş bikeve. Yan jî mirovekî nexweş xwîna xwe bide yekî dinê jî însan dikare pê keve. Brusela xwe çawa nîşan di, semptomê wê, nîşanê wê çi ye? Destpêk piranî bêdeng e, heta du hefteya çar hefteya şûnde semptom nîşanê wê xuya dibe. Gelek nexweş ta digire, xweydan dide, bêhal dikevin, îştiha wan kêm dibe, madê wan nare tiştekî. Serê wan diêşe, pişta wan diêşe, bi gelekan re êşa çogan, movikan çêdibe. Bi piranî hemû laşê mirov pê diêşe. Çawa dewam dike? Dibe ku mirov pêkeve û ferq neke jî, carna rehet bibe, carna nexweş nuks bike. Eger salekê derbas bike êdî va ne akut û kronîk tê hesêb. Dibe hestiyê mirov bigire, movikê mirov bigire, dibe ku dilê mirov, mejiyê mirov bigire, hindik be jî dikare çavê mirov jî bigire. Tedawiya wê çawa ye? Em kurtasî behsa wê bike lewra lazim e tedawiya wê bêkêmasî bê dewamkirin û îlacê xwe bêkêmasî bê xwarin. Tedawiya wê bi antîbiyotîkan e, du yan jî sê îlaca bi hev re mirov dixwe. Kêm kêm divê tedawî şeş hefta dewam bike. Eger qelb, hestî, mejî girtibe tedawiya wê divê hîn dirêj be. Di vir de tiştê muhîm mirov bi ya doxtoran, bijîşkan bike, îlacê xwe bi rêk û bêk bixwe û tu carî navberê nedê. Rîska kê zêde ye em behsa wê jî bike. Rîska mîkrobiyologa ya laboranta ên di selexana mizbaxane de dişuxulin, ên sewalvaniyê ajaldariyê re mijûl in, ên penîrê gundan yê ne pastorîze dixwin, ên goşt û şîrê heywan nexweş dixwin rîska wan zêde ye. Em xwe çawa biparêzin? Goşt û şîrê heywanê nexweş mirov nexwe venexwe, goştê xwe baş bipêje, penîrê teze nexwe, penîrê mehekê du meha di nav xwê de mabe wî hayî mirov bixwe. Divê şîr kêm kêm deh panzdeh deqa bê kelandin, 60, 70, 80 dereceyî de bê kelandin ya jî bê germkirin. Lewra bakterî yanî brusella 60 dereceyî de deh deqa de dimire. Divê heywanên kedî bên perbûnkirin yanî aşî bibe. Ji bo dilop filan nepe ji qese çavê mirov divê xebatkarên laboratuaran xwe baş binimxînin cayekî vekirî nehêle lepik bi berdêlk bi xwe tam binixwîn wiya wî karê xwe bike. Me kurtasî qala Bruseleyê kir, mirov çawa pê dikeve, nîşaneyê wê, semptomê wê çi ye, tedawiya wê çawa ye, mirov çawa xwe diparêze, me kurtasî behs kir. Mijara me li vir bi dawî bû, heta vîdeoke din ê emanetê Xweda bin.